Axalo! Alo! Axalo! Birazî! Axalo! Derî veke derî! Deriyê ku? Deriyê devê te kuro deriyê malê malê. Deriyê mala xwe çima vekim xalo? Kuro ez li ber derî me derî veke. Deriyê jêr an yê jor? Kuro yê jorê derî veke min hêrs neke ha. Ê xalo madem tu li ber deriye tu çima pê zîl nakî? Kuro law min got belkî di malê de yek radize ez mêvan aciz nekim cîran ew derî veke ez ez tînim xwe na bikim ha. Na na xwe ez neke va ez derî vedikim xalo. Tu belkî ya venakî. Ez vedikim kîjan derî? Veke bi şerê ez ana dişkînim ha. Ana ez dişkînim. Eva vedikim vedikim. Way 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 xalê min şêrê kalkê min birayê diya min roniya çavê tu ser Dara widar widara. Xîretî xalo. Nav xêrê da bî nav. Virekê virek hinek henekê xwe dime dikê ha kûçik baverê wela. Tu çima derî venakî law? Ê xalo me tatiye ber derî tu çima pê zîn nakî? Guro law min got ber kesî aciz nekim ya. Çi mirovekî medeniyet Ê xalo xêr bû tu hatî mala min çi? Ha tu jî zanî îşê min li mala te tune ne we. Ez di kuçê re derbas dibûm ez ez hatim ji bo çim daşîrê. Ez mala te tenê ji bo yekê kar tînim. Te got erê. Tu hatî di mala min de mîskî. Erê erê ez xwarzê min. Tiştê wisa nabe. Xwe bidin alî li kîjan alî ye? Ka daşîr kê derê ye? He? Ê xalo li vî alî ye. Ha. Ê xalo tê îşev li mala min bimînî. Heh. Ez yê mala te me ne we. Ez li mala te namînim, el kuça jî mînim em mala te namînim. Ez îşev mêvanê Osman Baydemir im. Ey xalo tu Osman Baydemir rast kî? Ha, kuro te behsa xalê xwe nekirî ji wan re. Xalo heyatê jê tune. Çi bû? Osman Baydemir çû Ewropa. Wa! Ya ez çi bikim ez jê jî biçim mala Gulten Qişana. Ê xalo ew jî di girtîgehê de ye. Hella hella! Ya ez çi bikim ez jê jî biçim mala Selahedîn. Kîjan Selahedîn? Selahedîn Demirtaş. Ê xalo heyatê jê tune 5-6 sal çêbûne ew jî di girtîgehê de ye. Hella hella kuro law ez di ku de bûm ev va hemiye qewimîn. Walla jina tu bi qey tu di guhê gê de dijî ya. Hella 5-6 sal berê he. Wî xwarzê ez di herba Kobanê de bûme demek wê demê qewimiye. Çû herba Kobanê jî xalo. Kuro law herbek li ku he dibê xalê Şêro tê de ye. Min li wê derê li hemberê DAIŞ'ê şer kir şer. Dême ev tişt hemî wê demê qewimîne he. Wey mala min ê. Yaw ez nizanim xwe bikim çend perçe. Kuro ez çi perçekî rast dikim yê din diçê. Ez diçim wî rast dikim yê din diçê. Ez êdî nizanim ez çawa bikim. De min nedin xeberdar ez diçim daşîrê werim lo. Hele kuro çî nav dest û piyê min derkeve. Xalê nizam çima wilo xwe hêrs kir. Nexweşî nebû ke ta nizam çi bûye jê. Yaw nexwe law nego gurçikên têşin. Zikê min têşiya dirê wî gurçikên min. Erê. Û çû daşîrê. Erê. Êşayî beliye. Çi ye? Protesto bolo. Protesto çi ye law lo protesta. Tej goz ya rastî ji bîr kim lo prostata lo. Ha saet xweş ew lo ew got henî yek çiqa ew lo bi nav Erê erê fêm kir. Yaw dev ji hemû tiştî berde yaw ma ev xalê te çawa qetil ya me law. Du deqa do ser piya de çawa çirênê. Law me ji me digot ka bê tilkê hatiye hey reşê qebîh te mûç xalê xwe neberdaye pora te jî tişbihê ew yaw. Ka de ji va tişta berde Osqan li ku ye Osqan? Osqan? Osqan! Osqan! Selam aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Gelo law tu weke cinayet dikem yan ti pişt me? Min li hundir li me dikir birayê ezîz xêr e. Yaw mekan ha wextê li mêja te ya. Mera heya jê te vê xalên çi bomba teqînî. Law peyda bûn ber me de neteqin. Na na. Xêra çi pis pisa we ye û dîsa? Hema hema diketiye pey van mêja de heyra mêvanê me hatiye xalê. Pilingo. Pilingo hatiye. Ê hûn çima li me nakin? Ka hûn li hêviya çi ne? Binêr deriyê tobê her tim vekiriye tobe bikin ji xwe. Hela tu kevnaro. Te li malê ciyekî te bi destmêj nehiştiye. Hela pîsê heram. Hebe me çi kiriye leo serê şevekê berî dîkê şevekê didirabê tu çikê dikeve wê banê wê de. Te bi çavê ne helê ji ber te bi heftîkê me av xwe nekiriye ya. Ê ancax ez paqij dibim. Çawa çêbû? Ez te devê xwe paqij kin. Xurme bixwin, ha? Min xalên we rûne. Xwedê. Min xalo. Evê ewê ku aşûka Xwedê lê neketî kî ye? Hevalê min e ew jî îlahiyatê dixwînî li vir xalo. He. Xwezê niha ez daşîrê de bûm çi hat bîra min zanî? Çi hat bîra xalê min? Herba qulpê û ya Yunan. Erê wele. Xwedê heq şahade mêze peyvek derew ji devê min dernakevê. Îstikbaratê xeber daye min dibê wê Yunan êrîşî qulpê bikin. Zanî? Erê. Ez çûm, ez çûm Dîlokê. Ez çûm, erê ez çûm Entabê ser sînor sekirî min got wan ne qulp, wan xaka Mezopotamyê bi çavê xwe nedît. Erê wele. Xalo, He. ma hingî navê vir ne Kurdistan bû. Aha qemera min negot a wî got. Erê. Were Ronî were. Nimêja muxbe. Rûnê rûnê xwarzê rûnê. Tê paşê qeza bikî qeza. Vêca xwarzê ez li wê derê me zanî. Yaw ez hewî çend saeta mam nehatim. Hela hela ez dûr va dinihêrim vir da dinihêrim na ne kes tê ne kes diçe. Min hêrî wa kevokek li ser serê min digerê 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 geriya hat wela li ser pozê min danî zanî. Ser pozê. He pozê min jî piçek mezin e ya. Li ser danî Mûsa di binî da lê nihêrî min wan hêrî peyamek bi nikê kevokê va girê dane. Min peyama te vekir tu zanî kê nivîsiye? Kî xalo? Waliyê Qulpê. Divê xalê Şêredîn xwe bigîne me van bêbavê Yûnanan li me eyn dûman ji me rakirin. Ma navê te ne Şêro bû xalo? Ya ji ber hurmeta xwe wisa divê xalê Şêredîn. Zanî? Ya min got çawa çêdibe ez li vê derê li benda wan im vana di ku da çûne neyse werhasil ez zêde serê we neêşînim. Hema li hespê xwe yê rewan siwar bûm min bi 20 deqeyî de xwe avêt qulpê. 20 deqe. Erê 20 deqa. Ê xalo vêga erebê çar teker. Ê. Ê şexsî modela we bilind çar çarpî çar. Ê. Ji Amedê heta qulpê saetekê de naçin. Hey kuro law erebe wiha wiha diçin. Hespê min ê rewan wiha difire zanî dûz. Awa xalo ma teyare ye. Kuro law hespê min ê rewan perê wî hene baskê wî jî difirin. Ew Pegasus heye dema Yunanan de we navî nebîstiye hespeke perê wî heye. Ew cewrikê têjikê deşkê ew kê min bû hespa min bû zanî. Erê. Min da wan înca çû wê derê navî bû Pegasus. Înca ew teyare jî ew mantiqa xwe ji wê derê girtiye zanî. Pegasusê. Erê. Ji wê derê girtiye werhasil ez hatim di nav zeviya de di dela de hatim pişt Hezroyê de binya Licê de wê gavê Licê bektiye hê zanî. Begê wê derê dêmeş dûrî va min dî min dî qêriya got xwarê şêro xwarê şêro got were çayeke me vexwe. Kuro min got wexta çaye qulp ji dest diçê qulp. Divê were qehwekê bixwe qehwekê. Dixwazî ku ez herim wê derê hinek dereng bimînim qulp ji holê rakin zanî. Şerekî qulpê û yê Licê yê dîrokî heye. Zanî ya tarîsel e nizanim. Dibêjin demekê qulpî hatine di bin Licê re çûne Liciya kevir avêtine erebê wan şerê wan ji wê derê dest pê kiriye zanî. Înca dixwazî ku ez werim wê derê negihîjim qulpê zanî. Werhasil ez çim min got na na ez diçim. Yanî nego ez werim alîkariya te jî a. Ê ka yekîtî tune? Tune ye ha. Ez ji wê dibêjim. Neyse ez zêde serê we nehêşînim ez çûm nêzî qulpê çemê Şekira heye. Ez çûm wê derê kuro de dûmanek ji qulpê radibê erd û esman bûye yek. Dîtin û gotin nabe yek ha ez wisa bêjim. Ez çûm di jor de di pişt qulpê de min xwe giyan serê qulpê law ez çi bibînim. Avahiyek, avahiyek li ser niga nemaye zanî. Dê weledê xwe dabêjê şerekî wisa ye. Law tiştekî ecêb e. De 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 min xwe giyand hundirê bînaya walîtiyê zanî. Wê demê qulp walîtî bû. Amed, ez te re bêjim Batman, Bîngol, Mûş vana tev girêdayî wê bûn. Qeza bû zanî. Ez çûm min xwe giyand wê derê waliyê qulpê min pêşwazî kir got xalê Şêredîn got te xwe giyand hewara me. Kurala min got ev çi ye? Min got hûn di kîjan cepî de şer dikin, di kîjan milî de? Got wela mil mil nemayî got em hemî hatine ketine vê derê û Yûnana got bêbava got tiştek bi heva nehiştî. Ya wisa nego hema ez hêrs bûm min sîleyek li bin goyê walî nexist wî li erdê dilnişt. Erê Xwedê heq şahid. Destê te sax bî xalo. Werhasil min got hûn ji hundir dernekevin a ez ber derê çûm min dî dû min tê. Min got nê nekevin nav dest û piyê min a. Ez derketim ber derê walîtiyê kuro de agir e, tofan e, încar ew hin heywanê wan hene rewir rewir. Rewirê wan hene nêvî şiklê însana de nêvî yê rewira de ne. Kuro de gogê agir davêjin, hewar e. Kuro rewirê wisa ne tiştê ecêb in ha. Nêvî însan nêvî heywan. Herê herê eyn dişibi we ha. Misal mirov mirov ji dûrî ve wiha li we dinihêrê mirov divê qey hûn însan in ya. Ema rastiya xwe de hûn heywan in. Ne were. Wisa bifikirin ha bi wê mantiqê. Kuro de hemû xwedewandê wan wê ne heye sed heft xwedewandê wan hatine. Yê antîk Yunan. Tobe tobe. Xwedeyek e ya. Kuro law! Min dî neke ez behsa behsa beriya îslamiyetê dikim. Her tim hebû. Her tim ya hûn ciwanê vî zemanê ya nizam hûn çima ez ewha ehmeq in law. Kuro law we tiştekî ji vê dinê fêm nekir ha erê wele. Min nihêrî Hades li wê derê ye, ez te re bêm Zeus li wê derê ye, wekî din hemû xwedevendên wan ya hene sedeha sedeha. Ya min hêrî Afrodît li wê derê a. Qulpê! Afrodît înca behr çêkirine, zanî bi behr çêkirine bi gemiya hatine qulpê. Behr bi behrê hatine qulpê. Erê ew xwedewandê wan ê behre heye ya. Wî behr ava kiriye û li ser gemiya hatine. Hatine wer hasil min dî Afrodîta te li wê derê ketiye berê û ji xwe re wiha dixwe dirêj kiriye. Min got Afrodît çi îşê te heye li vir? Got piştî ku em qulpê dest bixin got eylence heye eylence. Min got erê erê qulp li ber dîwara maye, egî di parqînê de qeliyane û xalê Şêro jî miriye ne werin. Yasayê daristanê ne min got erê. Wer hasil xwarzê min xwarzê min aha. Tazî bela ye erê wele. Tobe tobe. Tobe çi tobe tobe. Min avêt avêt min şûtka xwe derxist avêt serê min got gelê qulpê hêj tiştê wiha re hazir nîne zanî. Erê wele. Xwedê xêra te qebûl kir. Ewel hasil ez vegeriyam hatim de ew xwedewandê wan ê ku agir davêjê navê çi bû la niha nê bîra min. Hepaytos. Pos çi bû? Hepaytos, hepaytos. Hepaytos. Ha saeta te xweş be ha mele mele ya lê zanê ha ya Kuro de gogê agir davê min ez tif dikim li hewaşê dibim. Yek, du, du, sisê, çar de min herî gogeke wisa mezin tê. Yaw ez tif dikim ê jê naçê. Hindik mayî li min bikeve. Hema min got pû wele min min kulmek lê nexist. Min dî ji şeklê agir derket bû mirovek. Peşna xwe li ber min te wan got xalê Şêro me kir tu neke. Min got bi şeref ez ê jî bikim. Zanî ez hêrs bûm. Ez hêrs bûm welhasil min herî wisa erd çiriya de gumînek jê tê yanê ne ez bim kesekî din bê heye ji dengê wê gurmînê wê ziravê wan biqetê. Ew xwedewandê wan ê hades heye ji bin axê der tê. Der tê min dî berê erd çiriya min dî kûçkê wî xwe pêşî avêt. Kûçkê hades heye. Qerebaş. Qerebaş na lo. Gafireş. Kerberoz, kerberoz. Xwe avêt kuro sê seriyê wî re dirêjî min kir, min destekî xwe kir vê qirka wî yek kir vî qirkî. Wela min du seriyê wî giran girê da înca kûçkê min ê deqo jî çawa kerberoz nedê min dî got kûz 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 kûz. Çû ket piş min tirsa zanî. Piştî ku min serê wî girê da ma seriyekî min avêt ber deqo. Min got deqo, min dî deqo got kero em bûn mîna hev de were înca. Zanî. Ew wê de ji xwe re şer dikir min dî hadesê te derket. Derket çawa min nedît. Got wî got xalê Şêro tu bi? Min got erê wele xalê Şêro bi. Hatine welatê xalê Şêro dagir kirine û xalê Şêro bi. Min got yê ku li welatê xwe xwedî dernekeve zanî nikare li herêma xwe derkeve. Min got yê ku nikare li herêma xwe xwedî derkeve nikare li xaka xwe xwedî derkeve. Zanî? Min wisa got. Min got hetanî ez nemirim hûn nikarin qulpê bistînin. Min dît, min got çi îşê we heye li vê derê ya? Walla hella. Ya min got ez li Entebê li Dîlokê benda wan hûn di ku re hatin? Got ya me zaniye tu li wê derê pêşiya me biriye got em di behra reş re hatine zanî. Got em di wê de hatine me çemê Mûrad de got ew em hatine di şeytan û jgenî de heye. Got ya çi coğrafyakî got asê ye got me nîvê hêza xwe di wê de winda kir. Zanî. Ya got dîsa jî tu hatî gihîştiyekê. Min hema wisa nego, min sîleyek helanî li bin golê wî xist. Te li hodê xist? Erê, bawer bike eyn çarewîsk ji ber çavê wî avêtin ha. Li dora hev çû hat, çû hat, got gurm û li erdê ket. Ê got xalê Şêro qisûriya me nerêre, got wele waye em diçin em careke din tiştekî wisa nakin. Min got mêze qulpê bînin halê wê berê, zanî? Min got ava wî yê carkê çêkin, zanî? Min yê got ku wendahiya ji wan jî sax bikin, hemûya wisa kirin. Ew hera heye hevi xwednawa xwedawandê wan. Wisa jehrê davê jehrê. Zanî jehrê davê avêt min hêrî wisa piçek min hêrî dişibe qîrê. Min min ji hera ra got rê qulpê jî asfalt bike. Hemû pê da asfalt kirin. Erê asfaltek gelek baş çêkirin ez ji we re bêjim. Ê xalo vêga bi erebê diçin heta qulpê wela wexta gurçikê me bikeve. Bro law ew piştî wê ku ew şarêdar hatin zanî Çûn ser wê qîrê qîrek din reşandin. Ê ya saxlem binî de yê ka digirê. Ji ber wê ye hemû rê bûye çel û qulik. Werhasil min hema pey min xwe nemêzandin û çûm. Min got behra xwe jî bibin. Min dî Afrodî divê Şêro ez jî biçim. Min got tu tu jî her goşter şûtka te. Min got nana hetanî tu ji Mezopotamyê derketî bila ew şûtik li ser te be. Werhasil pişta xwe behra xwe jî hilanîn û wele çû. Afrodî dest bi li me jî nekir. Yaw hûn çi ehmeq in. Law kuro law qe piçek aqil di serê we de tune ye. Kuro law ez dibêm wê çaxê îslamiyet tune bû tune bû. Yaw destpêkê de hebû çawa tune bû yaw. Ez ê ez ê viya bikujim ha. Ê xalo te çima hişk û behrê bin carê min ji xwe li wir çûba ketiba avêm çine wa deverê xerîb biyanî hevîn alo. A wala xarzê min tu wê rast dibêjî. Ez jî piştre poşman bûm zanî. Xalê te jî carna şaşiya dike dike. Behra me heviya pir xweş dibû erê wele. Ê xwazê! Ho! Tu çi dikî? Wela têm destê te. Ha, tu bi destmêj î? Erê. Ê wê gavê ma. Ê xalo ka were tu jî destmêj bigire. Ha, na na, xwazê min wî ez seferî me, ji min ferz nîne zanî. Wa, ê ka were derpê merpêkî li xwe kes bidim te. Na na na, hela tu dev ji wê berde ka tu ji xalê xwe re bibê tu ji ku yî? Ji mazî daxê. Mazî daxê? Kuro la te çima serî de negot ya mazî daxê he? Ew muxtarekî we hebû navê çi bû ya? Ha Evdilbasir Evdil. Law Xwedê rehma xwe lê bike kuro law teziya wî çima şebû law. Kuro tu bawer bike ji mazî daxê hetanî dort yola Baxlara ya Amedê heye. Min çadirek danîbû dîsa jî cî tunebû milet lê rûnî fatiha bixwîne a ma şerek wisa bû ha xwe. Wa xalo. Carke ez jî hevînî ji mazî dax derket ma rê heta dort yola Amedê nîvê hevînî wê kelkelê wê tavê piçika tavê li min neket û piçik jê sixweyî neda. Wey agir bi mala bavê te bikeve. Wey law dereweke çawa ye law agir bi mala bavê te keto. Kuro law ez nizanim tu li kê çû law. Law tu li diya xwe neçûyî tu li bavê xwe neçûyî tu li xalê xwe çûyî. Kuro law tu van birê wehşînî ji ku tînî yo. Law bi şeref tu wisa diçirînî ez jî nikarim bidirûm ew. Ê xalo di wê çadira ku te danîbû ez di bin de hatim. He. Ê wisa bêje heyra xwezê wisa bêje dêmekî ku tu di bin çadira min de hatibî bi mantiq e. Erê. De here lo. Zêde min de di xeberdan de ez ê çûm. Xalo neçe kure neçe îşev be mêvanê ma. Na na ez îşev diçim ez ê biçime mala Selçuk Mizraqlî erê. Hee mane cihê wî de jî qayyûm tayîn kirin ew jî di girtîgehê de ye. Hella hella. Kuro law agir bi mala bavê we keto. Kuro law qe xebere xweş di devê we de dernakeve law. Law bi şeref ez kuçê de jî bibînim ez îşev li vê derê nemam lo. Ez ê biçim parkê rast. Qurbana te jî. Xalo qurbana te.